Dem baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sad, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn gehiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran wekî hîn zanin ku Êvara Badînan rojane rabîtin mêvandariya çend kesanek ayan em bêjîn kesanekî bo wê yekê pêzanîn û û bo çûnên cuda cuda bêne wergirtin û hînên hêja û xoştivî jî îstîfadeyekê lê bikin û em jî her wesa em bêjîn mifayekê ji hewa werbigirîn. Bo evrûke jî pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştivî, hewayên berêz, deykên me, xwişkên me, taybet em bêjîn yên dugiyan, em rabûyne mêvandariya Diktora Zor Berêz, Diktora Şewnem Ehmed Weys, taybetmenda nexweşiyên jinan û zarokbûnê ku di evrûke çend pisyarek il diktoreyê hêne kirin taybet ser em bêjîn rêkxistina xêzanê û çawa dê xêzan xwe rêk êxîtin sebaret înana zaroka çi tiştê baş e ku em bêjîn rêkxistineke wisa pê bête rêgîrîkirin û heta dîmayê. Çend pisyarekên wekî vana û çend pisyarekên dî jî dê li diktorayê hêne kirin evrûke bi anehiya Xwedê. Hêviya min ew e bibine cihê mifadariyê bo hewe hemiyên hêja û xoştêvî. Her wisa dibêjime hewe hîn şên rêka wan ji mara ewên serşaşa me diyar hîn peywendiyê bi me bikin û rastewxwe digel diktorayê baxivin lê daxwazê ji heweyên hêja û xoştêvî dikim ku her pisyarek û têbîniyeka hewe hebîtin Bila ji babetî dernekevît bi wê yekê pitiriya xizmeta hewayên hêja bête kirin, pitir babet diristahî bigihîtin. Her pisyarek bît bila xizmeta bernameyî bête kirin. Diktor el destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser seran ser çawa. Zor spas bo televizyonê Badîna bo ev derfeta. Zor zor spas memnûnê te ne. Diktora em behsê tewerê evrûkeyê ku me diya viyayê ku em bêjîn bi giringiyê em werbigirîn rêkxistin yan rêkûpêkiya xêzanê ye. Çawa Dê rêkxistina xêzanê hête kirin em bêjîn ji layê hebûna zaroka ve. Destpêkî wekî afiret dugiyan bîtin tiviya piştî xwedê bidet bi çîkî seredanê taybetmendî biket an her senterekî bêjîn senterî rêkxistinî xêzanî hikûmetî jî heye bi rastî. Senterî bedînan heye û senterî xestexane jî heye û nefsê wext jî îyadeyî şexsî jî heye. Seredana afret ya pisyar biket û gelek şwana jî bi rastî deşên bêjim 25 heta 20 li sed ji afreta dê hem pisyarî hindê dikin. Belê 80 li seda pirsiyarî nakin. Gelek cara em îşaret pê dên. Bi taybetî ewê niştergeriya çê dikin. Niştergeriya wekî sizeriye na min emelî qeysarî. Emelî qeysarî yanî pêdviya salekî heta du sala piştî emeliyata zarok nebin çêtir e. Gelek car em bêjîne wan werin, do em bo bêjîn çawa hîn maneyekî bikin, tiştekî da cihê emeliyata ez tu mirtah bî, tu jî mirtah bî, bo careka dî da tu bi hal kevî te çi arîşe bo te çênebît. Belê gelek cara piştî du heyva bi wan hemla çêbîtin. Tabii eger yê ew ye bê plane ye mewzûî, bi rastî jî pisyarî xwe nakin û tiştekî dî jî heye bi rastî li mal gelek tesîr dihên. Li mal nahêlin yanî mecal nadene wan çi yanî rêkxistinê xizan re'yê afret nayê te wergirtin lew mewzûe de. Yanî her boy memnû e bi rastî pirsyarî rêkxistinî biket. Ez yanî ser helbûma gelek cara mewzûa gotiye mal nahêlin yanî zala min nahêlit, xesiya min nahêlit. Çi car em behsî vê mewzûî nakin. Ew hec eyalê dikin. Bijim ne muşkîle eyal bes bila bi rêkxistin bît, bi rêk û pêk bît. Ma wê salekî du sal bênî biçîk û biçîk zererî ne bo te jî çêtir e. Ev tişte bo me gelek arîşe ye bi rastî. Bi taybetî bo niştergerî. Belê. Di welatekê de em bêjîn wek em vê gavê behsê xwe bikin Kurdistan em bêjîn em ê pêşkeftîn û û gelek tiştên hosta fiilen pêşkeftin jî diyar e em bêjîn gelek bare de heye. Belê eger çi ye ku heta vê gavê mal kar têkirinê li jinê biket ku heta jinê em bêjîn wekî cenabê te gotî piştî emeliyatê bi du heyva careka dî du giyan kevîte ve. Eger çi ye ku heta vê gavê ev kar têkirine ser bît û re'ya jinê neyête wergirtin. Sewa nîşaneyekî ne baş e bi rastî. Yani gelek cara em bêjîn, gelek cara ez gazî ew dikim, zalamî kem an gazî xesî dikem, gelî diaxivim. Bi rastî nezay hin car ji xwe afret bi xwe jî dafi'nî nîne. Yani dîfa ji xwe naket. Gelek car bêjî sihetim niye, taqetim niye belê zext li min dikin li mal. Ev tişte heye. Gelek car min pisyar ke bi rastî bi wurdî bi we şerh dikem çende baş e ku ew bên vedan hebîtin. Çende baş e bo bi taybetî bo xêniyan, bo cismiyan, bo êstîk, bo didan. Gelek car bêjim wan vîtamînata tiviya şeş heyva piştî Xwedê bidet biçîkî her wergirin. Derbarê rehmê wan jî hendê nesaxiye wekî şekirî û zextiye kontrol bête kirin berî hal kevne ve careka dî. Ev tişte jî gelek bi zehmet e bo me. Tu dibînî afret hat heyva çarê ye an pêncî ye bê destiya çêbûye û min nezaniye û çi miraceeta dixtorî nekiriye. Gelek car jî şekirî ye û hêjta îlaca xwe wergirîtin ya berê. Yanî hebkat xwe nehewlaniye ser şirênqa. Dermanî zextiyat xwe ya berê hemlî ye. Pisyarî çi dixtorê nakin. Yanî ev bêplanê wekî bi hal kevin hendê arîşêdî jî bo me çêbîtin bo me muşkîla zextiya, şekiriya, bêxêniya. Gelek cara tu dê te heyva nehê yek dixtorî nedîtiye heta heyva nehê yek hebkekî vîtamîna muqewiya nexwariye. Dihê te heyva nehê xênî wî rêzê xênî heşte, nehe, hefte eve jî gelek arîşe ye. Gelek eger bîte egerî nezîfa xên rêziya piştî biçîkbûn gelek cara bîte eger bo arîşe bo biçîka çê bîte nimoy biçîkî kemit bît heva biçîk xên baş nade te biçîkî gelek muşkilê dînê sebebê twîn eve ne yani bêxêniya afret e ew jî sebebî çi ye egerî ew ye nû çi çavdêrê xwe nekiriye bê planê bi hal ketiye gelek car bêjin em newêrîn bêyîn em nehatîn em zanin me niştegeriya kiriye berî Hefteşt heyve û nûke em halên pênc heyve em tirsiyan diktor tu xwe êciz kê ji me. Bêjim ma muşkîle nî ez êcim ez êcim ji ber ho yanî. Min muşkîle bo jî çêbî bo me jî çêbî. Heger mam wekî gotî diktore ye ez bêjim ma diktore çi eleqe dibe Gelek car min xwe êciz kiriye fiilî yanî û min gazî aîle kiriye min gulî hewa çi cara hîn hizrî ev afrete naken yanî eve hîlak bûye xênî wî kem bûye niştergeriya çêkê çawa bi hal ketiye ve careka dî. Yanî tu nazanî her yekî xwe mesûliyete berdet yanî. Her dibîjî ev kî mesûl e. Rastî gelek cara wext tişt dibem yanî xwe le klînîk bî le xestexane bî tin legel nesax legel aîlet axivim. Yanî bêjim ev gelek ha girîng e em hes kîn yanî komelgî wisa hebîtin yanî wekî civakî ev pê rabin. Yanî ev na li rêkê dixtorî nabîtin. Gelek cara ya komelgeyek civakî ev tişte biket bo me gelek girîng e bi rastî. Zor can. Diktora hîn wekû nojdarên em bêjîn taybetmendî jina. Tiştekî em bêjîn yê bawerpêkirî yê ku jiyana dayikê ya saxlem bîtin ku xêzaneka saxlem hebîtin hîn dibêjin çend zarok hebin baş e û navbeyna wa çenda gelêk hebin yan em bêjîn êk hebîtin du sala sê sala êkê dî hebîtin. Ev bo me eger tu pisyarê saxlemî dikeyt hema çar heta pênc bi rastî bes in. Bes in. Gelek hej eyalet bike. Ew çar pênce çawa hebin? Dîf êk hebin? Çimku gelek xelk bêjin dîf êk da her ez xilas bim. Taybet jinik yanî dibêjtê xwezî min sê çarek hebin hema da xilas bim û bila bes bîtin. Ev nazariye çenda dirist e? Ev e ne bi rastî sihî nîye ev tişt e. Bi rastî kemtirîn mawebeynî her biçikêk û biçikêkî du sal bi rastî. Du sal pêdivî ye. Du sal tiviya îstîrahe bîtin beynî biçîk û biçîk dew afirete bizivirê te ser deqî xwe bi rastî. Û ew lew du sal e jî tiviya her yanî çavdêriya xwe biket li çi layê kemxêniya kontrolî nexweşî berdewam yanî êşit berdewam wekî nexweşî şekirî û fişar yanî nexweşî zext û şekir û bi taybetî jî bêxêniyê dayikî û hendî nesaxî dî jî muzmin wekî nesaxî gulçiska û yê dilî bi rastî meşakilî dilî jî gelek hene. Ew meşakilê dînî muhedede bi wan tiviya yanî mesela hemlê wan yek du biçîk bin bi rastî ew jî arîşe ye gelek car bîn nesaxiya dilî ya hey û bê şîretî dixtorî bi hal ketiye ew jî bo me muşkile çêdiket gelek car bi rastî du sal kemtirîn tişt e lay biçîk bo biçîk me bi rastî bo te bêjim bo nimûne yanî hendî nesaxê şeş heta heft eyaliyan heye û emrê wan ji gehiştiye 40 bebane an xetertirîn tişt piştî 38 û 39 afret bi hal kevîtin. Bi taybetî eger ew têra xwe eyal hebîtin. Yani ew têra xwe bi zextî zalamê bêjît zalam min zext li min diket bêjît min eyal divêt. Bo bêjim rêjeyî yanî bêjîn kem endamiya biçîk û teşewhatî kromosomî û bêjîn êş mangoliya bû biçîk mişê piştî ev emre. Berhendî em bi wan ev metirsiyê heye tiviya geleka yanî bi ew tişte bizanin ew piştî 40 salî ew ilmiyen bêjte te 65 wê ve yanî mangolî bêjîn down syndrome nike navê bedil bû down yanî down êş down ew bêjin biçîkî mangoliye û dizanîm texelif eqliya heye û gelek arîşê dît hene kem endamî û gelek teşewhatê dî jî mişeye piştî ev emre. Berhendî dîmayekî siyekan legel 40 40 bebana Afret me zor asayî 43 û 42 44 hemil heye li def me rêjeyekî zor e. Ew ji derve ew tişte ye ji ber wê afret direng yanî şî diker. Şî kiriye. Ew ber wan ew nû ke gelek plane danin çawa ev biçîke zî bi zî yanî pê bihesin û ji ber wan a ben belê li def me muşkîle bi zî yanî sinekî mubekir bijîn şî dikin û eyalyan heta heft heta heşt biçîkiyan heye piştî 40 salî jî bi hal kevin. Ew bi rastî yanî diyardeyekî ne saxlemî ye bi rastî. Tiviya roşenbîrî derbarê ev tişte hebîtin. Belê zor can e. Em dê vê peywendiyê wergirîn diktore dê vegerîne ve temamiya bernameyê. Kî digel me bû? Elo dem baş. Belê dem baş tir canî. Dem baş kak Ehmed. Dengê te nayê kak Ehmed. Elo. Elo. Rokenê dê wergirîn. Roken. Belê. Dem baş Rûken, dengê Rûkenê têt. Fermo. Baştir çawanî başî bira? Serçav min fermo. Bi xêr û destxweşî li bernameyê te dikim. Zor spas. Pîçeka dî dengê Rûkenê bila zêde bît. Belê fermo Rûken. Belê xêra din a diktorayê dikim û destxweşî li te û bernameyê te dikim. Zor spas. Fermo Rûken heger te Belê diktor rastî babetekê gelekê cana dixwazim serkeftinê bûn dixwazim. Zor zor spas bo te. Fermo heger te pisyareke bît. Belê min pisyareke diktorayê hey demê jin dugiyan kevîtin yanî behsê xwarina ketin çi xwarinê fîtamîna tevîtin yanî jin bixutin da kartêkirinê li biçîkî neket yanî fîtamîna biçin ke bûnê min jina dugiyana dijnê kirtûfê diqelandî dixirabin bisiyê dixwaza dixirabin jina dugiyan bixutin yanî vexutin tiştê ta dost. Zor spas bo te Rûken. Belê belê memnûn bire dest Zor zor spas ser çavê min peywendiyeke dî heye? Belê belê diktora. Rûken behsê jina dugiyan tebîî gelek em bêjîn dê heyne ser vî babetê jî lê berayika me rakir jina dugiyan çi bixotin baştir e bo saxlemiya wê jî ya baştir bîtin û em bêjîn saxlemiya wî zarokî jî ya baştir bîtin. Ew pirsyara ciwan e. Bi rastî tu vî hemereng bît xwarinî afretî dugiyan hemereng bîtin. Çi ji layê protîna protîn ji du beş e. Protînî heywanî heye û protînî yanî bêjin ya nebatî jî heye. Protîn nebatî ew behs dikir gotî xazat e bo we çê diket. Ew ne ji ber ewê dugiyan e bi taybetî xazat bo we çê dibît. Ji ber ewê hendî gorankarî ye rivî kitwana û meîdet çê dibîtin. Ji ber egerî hormonatê heml hormonatê hevalê biçîkî. Belê ew giring e bi wan e ev new'ê protînê nebatî. Ji ber wê hendê afret heye bi rastî ne goştî naxwin. Tu vî cê goşt bigirîtin hendê xwarinê protînê nebatî heye cê goştî digirît. Ji ber wê protîn geleka giring e bo hemî şanet biçîkî û biçîkî saxlem nefsî wextî jî berhevkirinê afret û rehmî û cismî û jî bi taybetî bo biçîkbûn. Berendî bêjîn em protîn geleka giring e. Du hem tişt bêjîn rêjeyekî kem li şeker û li tiştî tron yanî şi duhniyat e û şi şekerê geleka kêm kin. Bi taybetî ewey yanî weznê wan zêde ye. Ji ber ewey tu diviya ew wezne bo te zêde bîtin her bêjin ezelat û ew diya bîtin ne duhn bo te zêde bîtin. Eger ew duhne hîsab nabîtin be mefa bo deykî. Belê hindî jî ev e muadelatekê bêjin taybetmendê hindî heye yanî bo texziyê. Eno afret diviya gelek tewazuna bi xwarinê xwe çêdiket pitir protînat bidin me got goşt bîtin an bi qûliyat bê wekî nok û paqle û fasolî ev hemî protîn in nîsk hemî protîn têda ye û geleka giring e bo afretî hamil. Û protînî heywanî çi goştî spî û goştî sor. Ew afret hindik heye goştî sor tehdîd bike yanî bê duhin. Goştî sor be tenya û goştî spî zor muhîm e bo wan e. Goştî spî legel Masî û mirişk evan e. Gel hindê jî vîtamînat e, xezrawat û fêqî berdewam. Û gelek ji bêjîn wecbe beynî wecbe hebîtin. Çi zalate bîtin û çi yanî fêqî. Ne îlla sê wecbe bî, spêdê heta nîvro yan heta şevê. Ew dem bêjin esnak wecbatî xefîf e beynî wan e geleka muhîm e. Eno afretî dugiyan zîvzî birsî bîtin. Eger birsî bît di wecbeyekî giran bixwit pitir duhunî tê de bîtin û gelek qur giran debî bo meîdeyê. Hindî wecbeyek kem kem bîtin beynî wan de çêtir e bo wan e. Bêjin pênc heta şeş wecbe hebît rojane û hemarang bîtin, zalata û yanî frûta gelek terkîz ken ser. Şîr geleka giring e bo afretî. Hindik heye gelek hez şîrî naker, em bêjin mast, penîr tewîza bo wan e. Bele şîr giring e, kalsiyom bo didanî. Ew jî neşit gelek şîrî bixwit em hebkî kalsiyom dideyne wan. Kalsiyom legel bêjin hebkî asinî, folîk asid û vîtamînatî B hemî giring e bo afretî. Zor can. Doktor em dê va peywendiya wergirîn. Bavê Dêrkî Şnerwîç gel me, fermû. Elo, dem baş kekê bilbil tu yê çawa yî bira? Baştir zor zor spas fermû. Gelek gelek supas ez bi xêr hatina doktorayê dikem bi rastî. Zor zor spas bo te. Ez ê bi xêr ez ê xêr pişyar lê kem bi her ser vî babetî kekê bilbil. Belê bira. Hem mudaxile û her pişyar aya ew wek doktora li xestexanê xestexana zaroka aya her kompanyeka li Kurdistanê an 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 dezgehekî hikûmî aya carekê diyariyek tiştekî naye wê xestê gotiye her zarokekî Xwedê bide evî diyariyê bitenî. Yanî eger mirov heke li van welata be. Kekê bi ser vî welatê hestê wekû Kurdistanê nifte her zarokê Xwedê bidetin balê we bidin 5500 dolara hediye melîke melîk detê. Belê, li Nerwîc. Ev e bo zarokî. Carê sihetê doktora cana ser dax bîtin. Bes eke mirov sekete giringiya zarokî jî bo bête ser dinyayê gelek cara jî tê bî mirov ez gelek vê çîyê aciz bim. Gelek gelek dibînim behsî xeberî dibêjin sehkena ney Seydayê Nêçîrvan ev serokî her getê Allah çend hez biçîka diket. Aya bo çi wekî jî hez biçîka naket bo ji giringiyê bi zarokî na wergirin bi rastî. Yanî her welatekî kekê bilbil. Vê car vêrê min pişyaran bo doktorayê weka li xestexanê weko xwedê zarokek weko têde ser dinyayê aya ev kompaniyê me evê bloka taxvin û deftera taxvin diyariyeke dan nevêrê bo wî zarokî her zarokekê bête ser dinyayê an ne xwe ez destxweşiyê li hingo dikem kekê bilbil. Zor zor spas bo te belku heke diyarî hebîtin em bijîn pitir zarok jî hebin doktor emane. Em bêjin îsraet wêrê jî da bête kirin. Deyka cîhadî lêborînê dixwazin tu ji mêj ez ser hêlê. Fermo deyka cîhadî. Alo. Serçavê min. Alo. Serçavê min fermo. Çawanî? Serçavê min. Fermo. Ez pirsyarek heye. Fermo. Ez çavekî çav me avê. Belê. Heft rojin qewlê min ez ê ez ê mînnetê de ez ê xilas bim piştî hingê du roja sê roj dî ez ê her bîn neve 15 roja 12 roja. Belê. Dibe ka roja min wisa ketiye an ne piştî ade. Belê. Zor spas. Kurdistan. Alo. Dem baş Kurdistan. Serçava Seyda Fxir Silamet Çanî Seyda başî? Zor spas. Seyda dest xweşî li te bername te kim. Zor spas bo te. Min pişereka ji doktora heye. Fermo. Ez amelîkirî me biçikê ewlîka û doktora gelek ca Ştî birî siyal birî zikê min de çikî emeliyat e. Vija tu çi nasîhetê diye min ez çi bikim ku zik êşana min qet'a be. Belê. Zor spas bo te. Em divê peywendî wergîn dê çîne pisyara bila deyka tevayê. Belê. Fermo. Çawa min baş e? Ser çavên min. Bes bê zehmet min pirsiyarek hebî ji doktorê. Belê heker piçek lezê bikey deyka tevayê fermo. Min ji nîka biçîkê bî eve si heyve. Belê. Ca ez şî emelî kirî. Belê. Piştî em emeliyatê bikê min gelek pêşît min gotî gê pirsiyarê ji doktorê ke em ka sebeb çi ye. Ser çavê min hatî. Zor spas gelek memnûn. Ser çavê min. Em dê bersivê deyn. Belê. Diktore bavê dêrkî behsê tiştekî kir bes em ê dibêjîn bê bê diyarî jî zarok gelekê dihên lê heke diyarî hebîtin tu bêjî ev e dê çi çêbît heke diyarî hebît bo zarokî 5-6 hezar dolar bo zarokekê tu bêjî çi çêbît baş e bo komelgehê me xerab e em wekî gotî reya xwe şexsî nabêjîn bes tu weko nojdareka zaroka Ya em bêjin jinan û zarokbûnê çi dibêjî? Ew zaroka hate dinya û em tiviya wiha waqi'ek e. Ew yanî bîrekî ciwan e. Hat. Hat hinde dibê tu ew zarêke bi rastî ji ber wî plane niye def me bo ino çendî ji marê zaroke ew aîle de şê ev biçîka ciwanî xwe dan ket. Ev ji tiştekî ciwan e û dewletekî wekî ême yanî û pêşkeftiye Kurdistan û gehiştiye hedekî. Ev diyarî hebîtin bo biçîke baş e bes ev bêjin wekî be ev yanî wekî siyaset dewlet e yanî em neşên wekî komelgeyek em yanî behs diket ê tiştekî wisa bî fikrekî ciwan ege hebîtin tu de'mî ew aîleyê bikeyt ino bo biçîk hebîtin bo berhev bo ino biçîk yanî xwe dan bikirêt be şêwazekî ciwantir û ihtiyacatê xwe bibînîtin. Dirist e bes heker ev hebît tu nabînî em yanî bêyî ew wekî cenabê te amaje pê kirî çi xes ye çi zalam e çi xezîr e û hemîn e yanî Kar tê kirinê zexteka mezin li em bêjîn bîka xwe keça xwe diketin Em bêjin bêplane yanî vêrê zarokbûnê li wêrê tejîyane kem ji ber wê zanî mujtemaet wan kem zarok tînin ew hez ken bi wana biçîk hebîtin ji ber wê tu zanî rêjeyê ew jî xelkî sûkanê wan kem bûye tu zanî zewaciyan kem e li wêrê û zarok pitir rêkxistinî xêzan li wêrê yek heta du biçîk e dewlet de'm diket Def me ev tişt e. Eger hebîtin baş e bo ino harîkarî ye. Ev hat belê harîkarî. Ev hat tiviya dewletê jî beşdarî hebîtin ew tişt e. Rast e em def me wîlade û ew dî hemî mecanî ye. Nexweşxaneyê hikûmetî ye, bepare nîye. Me wî bê beramber e. Belê bo biçîk jî ev tişt e hebîtin baş e. Yani ew e îhtiyacî biçîk e. Zor ciwan. Ev e tiştekî ciwan e bo. Belê. Dayika Cîhadî behsê em bêjîn bi çendê dike bênivêjiyê bêjîtin. Heft rojê di min xilas bin piştîngî du roj sê roj careka dî ez dubare belko 15 roja dî. Ser babetî dugiyanînê belê ev pirsyara girêdaye bi xelelî hormoniyê def afret e. Me nezanî emrê wî jî çend e. Bi rastî afret li piştî 40 salî bitir ev halete bo çêbîtin. Piştî biçîkbûn hende car ev halete çêbî. Piştî biçîk ji ber wan jî çêbîtin. Bêjin xelelî hormonî ye, tiştekî weqtî ye. Ew ê piştî 40 salî gelek dirêje dikêşit. Heta şeş heft heyva dimînin ser. Tanzîma. Belê eger afret ji hêltir bê sê heta çar heyva pêdiviya çareserkirina. Yani tanzîma bi wan e û bizanin çi egerî dînî ne. Wekî hemlî û wekî hendê meşakilit mewzî'ê di nav rehmê de tiviya ew lê binêrên seh kene. Ev heye piştî hingî ew dî bikin yanî bi wan îlaco dest pê bikin. Kurdistan û deyka tevayê behsê emeliyatê dikin û bêjin cihê emeliyatê tê şîtin û em bêjin Wekî gotê wekî birîsiyekê bê dikevîtin. Belê, emeliyat yekî ji emeliyat muzaafat dixwe teyn. Bê guman. Emeliyat muzaafat xwe tiştî nazivirî te berê. Ji ber hindî gelek car wekî afret îsrar dikin ser emelî û ne mihtac bin. Em bêjin emelî ne ew hîn tu dibînin tiştekî xaricî ye. Ji nav de jî gelek gorankariya çêbîtin. Tu hemiya ev yanî ev şanane hemî wekî bêjit dê te birîn û dê te dirwar careka di gelek cara teleyûfa çêbît. Wekî birînekî destî tu bînî hin car eser dimînît. Hin car req dibît dest. Û her şexs şexs ferq in. Hindî kes heye wekî emeliyat dikin gelek gorankariya bi wa çêdibîtin. Bêjin iltisaqat û teleyûf wa çêdibîtin ti egerî êşan e. Û hindî cara jî ew êşane yanî îlaqa bi emeliyat nîne. Belê ew binî zigiyan biêşîtin bêjin ev emeliyat e. Gelek cara iltîhabî bêjî mîzildan heye. İltihabatî hewzî heye. Gelek cara yanî xazat e zikî wan çêbîtin ew hemî dikene egerî emeliyat e. Divê ev mirov lê binêrîtin sehke sebebî dînî nebû ev êşane. Hege hemî tişt normal bûn para pitir ev iltisaqat e ji ber cihê emeliyatê kevin. Belê. Doktor em Ew jî qabiliyet e şexs û şexs ferq e, ciyawazî heye. Em bêne ve ser babetê xwe û me behsê em bêjin rêkxistina xêzanê û belko salekî dua em bêjin jinik bêhna xwe vedetin. Çawa bêhna xwe vedetin durist e? Em bêjin rêkê divê bên vedanê çi ne ku baştirîn rêk xelk bi kar bînîtin. Ew diviya em bi wan şerh kin. Tiştê natural normal heye. Derman jî heye û mîkanîkiya heye. Ewê normal a wek bêjin yanî berekî jimarekirdin yanî terîqa hîsabî heye. Be taybetî bo afretê wa yanî dewra şeriyewî gelek rêk û pêk têt. Heyvana zayt mewîdê xwe. Dişê rêkî hîsabî bile tiviya pê jî newan eve rêjeyê çend heye mumkîn e hemlî çêbît bê destiye mumkîn e hemlî çêbît. Her rêkekî ji van rêka rêjeyekî heml bi wan çêbîtin. Dîv diqetê vî terîqê. Divê afret yanî pê bizanîtin. Ew divê hendî car normal bî. Tiştekî tedexul tê de nebî. Derman nebîtin û her çi te yanî kar têkir nebîtin ser cismê wî de. Em bêjin rêka hîsabîya hey û manî xaricîya hey. Ev hemî normal e. Belê rêjeyê hemlî li ser van rêk yanî ev terîqa te gelek e. Divê bizanîn teqrîben 20 heta 25 li seda bi wan e mumkîn e heml çêbîtin. Belê. Doktore em bêjin ev hemî Dê bi çi hêne kirin? Erê bi rêka wekû cenabê hewa em bêjîn semînara pêşkêşî xelkekê bikin yan em bêjîn bi rêka layenên peywendîdarên hikûmî ku semînar bo gişt xelkî hebin û her gerekekê yan em bêjîn her em bêjîn komalgehekê cihekî ku tiştekê wisa bête kirin xelkek bête tewîyekirin û bête hişyarkirin. Hemiya tiviya beşdarî bikin. Çimku hîviya klînîkê bi tenê ve belkû dê dê deh hêne klînîkê bîstê diyê li mal. Diviya ev tiviya hemî beşdarî bikin. Ew wekî bêjin klînîkî rêkxistinî xêzan heye. Yanî tiviya pitir klînîk hebît bi rastî li her mentiqeyekî klînîkekî hewsa hebîtin. Nûka yek klînîkî hikûmetî heye. Tiviya klînîk hebît yanî frî bîtin. Bê beramber bîtin. A bê beramber hikûmî hebît li çi erde hemî erde hebîtin. Coğrafî çawa nûka yanî binkey saxlemiyê heye bê beramber ew jî her wisa bîtin. Ev e neweke demî hikûmeta bo hindê ye ku afret bizanî çawa rêkxistinî xêzan û hendikî te ew dî jî hebîtin yanî Pisporê di hindê jî hebîtin çawa li gel afreta bax bin û bi wana girîngiya hindê jî û afret bi tenê jî bi rastî kîfayet nîye li vê li def me ew beşek e yanî aîleyekî tivî hemî aîle beşdar bin yani ew jî hemî bizanin girîngiya çi ye rêkxistinê xêzan. Dizanî şeroşînbiriyan kem e û nexandeva jî gelek in ev e mesele ye. Hemî pêdiviya hemî beşdarî bikin. Sporê di hindê hebîtin. Belê. Doktora ev haletê ku hînê dibînin rojane em bêjîn têne ber destê hewe bara pitir ev el kîrî ne. Erê daxilî parêzgeha Dihokê û dewr û berane yan em bêjîn ev e em bêjîn her ser parêzgeha Dihokê ve girêdayî nîn. Parêzgehê Dihok kem in bi rastî ev e tosa mî dewr û berên in pitir. Parêzgehê Dihok bi rastî kem in yanî nûka rewşenbîrêk dev xelkiya peyda bûye bo ev tişta. Nûke rêjeyê evan yanî bê planeya bi hal kevin û arîşe diheyn û direngî dêne yanî pirsyarê xwe dikin dev dixtora kêm e li Dihokî. Belê dewrûberî gelek in bi taybetî rexî beynî êm û Hewlêr yanî bi ji menteqeyê Berdereş û Kelekçî û Çira û heta Akrê wê ve geleka mişe ye menteqa Şêxanê wê ve. Belê. Ew mişe ye li wan menatiqa ye. Belê. Hebûna em bêjîn va awareyên vê gavê ev ev rêje pitir jî lê nehatiye. Çi em bêjîn Sûriyê bîtin yan em bêjîn eveyên parêzgeha Mîsil jî hate ser. Ev haletên ku dikevine ber destê ew pitir lê nehatîne. Bêguman pitir lê hatiye. Deşên bêjme te yanî zu'f ya jimara bê. Nûke zu'f a. Nûke çete ser rêjeyî yanî bêjîn ewet meşakil de saley wîladê wa çêbêt nûke li xestexaneyê nexweşxaneyê afiretan gelek rêje pitir bûye piştî ew aware zêde bûne bi taybetî awarê Sûrî û ya Rêkomîsil gelek zêde bûne bi rastî. Kurdî wêrê jî gelek a. Ewana jî dizanî zirûfek yanî ciyawaz e. Tu zanî ewana Ferqiya xwe ferqiya xwe ye hey. Belê doktor. Bêguman e. Belê ev e em bêjîn meha Remezana pîroz e û belku jinkek dugiyan e jî lê ya bi roj ye. Vî haletî de hîn çi amojgarî el em bêjîn wê jinê dikin? Bi rastî girêdayê bi wez'ê wê yanî wekî min gote te eger nexweşît berdewamî hebît êşit yanî Muzmin hebîtin wekî nexweşiya şekirî, nexweşiya fişarê we pêdiviya şeş saet carekî û heşt saet carekî hendê hebkê zextiya bixwit an te tenzîmî şekiriyê pêdiviya yanî bi rojî nebin. Wekî dî jî ewê kem xên in bi rastî geleka gêj dibin dikevin ewana bi wan herac e yanî wekî bêjin sihetî wan dirust nîye neşên rojiya xwe bigirin. Bi rastî dîniş ew dî zext nîye li ser afret ew deşê bo xwe tewîz ket piştî hingî. Ew haletê wisa pisyarê me dikin bi rastî gelek tên pisyarê me dikin li nexweşxane û li klînîkê taybet. Em teqîm wez'ê wa dikeyn û bêjîne wan heke hîn neşên her yekî dîv wez'ê xwe. Ew ê hemî tiştê tu yî dirust bin û dewamekî jî nebîtin bi rastî deşê îstîraheta xwe bike til mal û mirtah bî til mal pitir deşê rojiya xwe bigirît. Ew ê fişarek li ser heye û eyalî gelek e û şûlî û hindik cara zextî aîlî li ser gelek e û dûgiyan e û kem yanî kem xên e û hendî Meşakilê dî jî ya muzmin hebîtin ew bi wan ev zehmet e. Zor can e doktora. Em dê va her du peywendiyê wergirîn û zivirîne ve em bijîn timametiya bernameyê. Fermû. Dem baş. Alo. Dem baş kerem ke. Çanî baş im. Ser çavê min zor spas biçek dengê xwe bilind ke. Ez xêratina doktorê Şewnim dikim. Ser çavê min jîn fermû. Zor spas. Min pisyarek jê heye. Fermû. Pisyara min ew e yanî heke keç Di dewra şehrî de pitir rojê di xwe bibet yanî wekî neh roja deh roja xirab e bo kiçikîn yan ne tiştekî îtiyadiyek e. Belê her ev hebû diktora te pisyarek lê heye? Belê pisyara me ev hebû û bara pitir jî yanî ew heke çi roj roj biçin yanî zêde ku cara dibêjin bînî Belê. ka ev e xirabî ye yan jî ne. Belê zor zor spas bo te. Jiyan fermû. Elo çanê baş î? Ser çavêd min. Min pisyarek ji doktora heye. Fermo. Ez ev e çend roj e ez rojî me û ez ev halim ji nû ve pênc roj e ketime peyva pênc de. Belê. Bes me'idê min gelek gelek pêşî diwestim de heta bigîrim doktora min ya dayîne min. Vêca ew hev ez danê spêdê piştî spêdê û piştî nîvro ez dixwim. Nike bê dixtora ez ya dixwim yanî danê piştî paşî vê û piştî bitarê. Bes me'idê min ekser yanî gelek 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 pêşîtin ez neşêm bixwim û yanî ol min hatî çi xwarina ez dixwim gehîte gewriyê û naçîte xwarê û gelek pêşîtin. Vêca min va Çi new'ê dermana jiyan? Çi new'ê dermana bûn daye te? Xwedê êkî şiwana bêjin xîna bi xînê rond ket, nizanim navê wana xînê rond ket, êk jî miqewîne ya qalkeka kesik da. Belê her ev heye? Belê bes min diviya bizanim kanî îşaret ê bi ji ber vê çendê bû yan jî ku ev e ji ber hemlê ye, min nevê ez çi tişta bixwim û çi ew ciyên me'îdeyî bixwim. Zor zor spas bo te. Ser çavê min. Rojîn. Belê selam aleykum. Aleykum selam ser çavê min fermo. Belê xêratina dixtora dike. Zor spas bo te fermo. Min pisyarek ji dixtora hebû. Kerem ke. Eger bêjin ku sinka dugiyan eger roja bi xwe dê nexweşî gihete zarokê yan jî ne. Heker ya dugiyan rojiya bixwit. Heker bigirîte. Rojiya bigirît. Belê manê diktorayê vê gavê got viya bît bin rênmayên diktorî ve bîtin viya bît çi êşên dî lê nebin em bijîn kar têkirinê il wê û zarokî biketin. Belê. Zor spas bo te Rojîn. Me peywendiyeka dî. Bila Şîlan dîmahîk peywendî bîtin da zivirîne ve bersiva. Şîlan kerem ke. Êvar baş. Baş ser ser çavên min Şîlan. Çawan baş in? Ser çava zor spas. Fermo Şîlan. Bi zehmet ne biz min viya pisyarek ji doktora xwe bikin. Ev xwe doktora min e doktora Şevnem. Ser çava fermo fermo ser çava. Doktora eber ez teqrîben dê çime heyvanehê da isbu'eke may û pêt min gelek gelekî dwarim tî. Belê. Û eve çend fuhusat jî min bi xwe çêkirin û soner û ev tişte bijî min de çi mişkîle nînim. Her eve bû. Belê eh. Doktora te çi pisyar lê yînin? Na. Ser çava hatî. Ez rojine jî bes ez gelek mirtahim min çi mişkileke rojê dixwe nînim. Ser çavê me hatî. Ser çava Şîlan xwe. Doktora em dê bersiva pisyara deyn jîn behsê dewra şehrî diketin bêjtin ya Keçê û heker gelek zêde bîtin bîte neh roj û deh roj û heker hindek roja gelek ji hindek rojên dî zêdetir bîtin. Ewa diyardeyekî ew ne saxlem e ev tişt e. Tiviya ew heddekî heye bêjîn seqfekî heye heta şeş heta heft roj e zêdetir nebîtin. Em bêjîn bi yanî termî tibbî bêjîn 50 heta heştî heştê mil her heyvane afiretî normal e. Eger pitir ji vî bû ev e xênrêzî ye ney normal e ev e. Pêdiviya lê binêrin ka çi sebeb in. Bi rêka sonara sehkenê hendi car girêk heye ser rehmî bîte egerê hendê hen car hendî meselen teza xumata heye istirabî hormoniya heye hemiya yanî kartêkirin dikete ser yanî kemiyata xînî heyvane hege gehişte neh roj û deh roj eve normal nîne eve tiviya bête çareserkirin. Sê rêk hene bo hindê eger em mezanî hemî tişt normal in Em gelek cara bi wan du na yanî bi wan nivîsîn bêjin xet yekem first line yanî xet yekem hendî du îlacê bes tanzîm diket kem dikete ew bê zerer e. Hege feyde nekir dikêne ser tanzîmî hormonî. Tanzîmî hormonî sê sê newa hene. Ew heta bizanî çi sebebe ji ber nedî tiviya em bizanî sebebî ev xênrêziya çi ye. Zor çend. Yanî ev ne normal e neh roj gelek e bi rastî. Belê viya bî zîtirîn wext seredanê bike. Jiyan behsê biştin ev e Ne heyve ez a dugiyan û doktorayê hindek derman dane min behsê hindek hebka kir. Gotiyê dayne min û vê gavê meîda min gelek pê têşîtin û ez pê îz'ac bûyme. Aspirînê biçîkayê ev e. Aspirîn atfal tu zanî aspirîn atfal nûke bo hemî tişta yanî bo ewê nexweşî dilî heye, bo ewê dugiyan e, bo da tesemum heml bo zext bo çênebît, bo bêjîn dewra dema wî ya biçîka zêde diket. Aspirîn biçîka belê eger afret êşanî hebû li meîde Bo haletê êşan qerha meîde hebîtin yanî tiviya nexwit. Heger bi êşî tiviya pisyarê dixtorî batinî biket. Yanî ya dil û henav e. Yê batinî pisyar ket heger qerhayekê bê tiviya bi rawestînîtin. An bêje dixtora xwe ew dê rawestînit aspirîn. Belê muqewiya cor û cor hene. Hendî cor heye nav kepsûl in yanî texlîf e bêjin rivîka divebîtin ew tesîr li meîde naket. Hendîk ji wan hebikin vedbîtin li meîdeyê de. Ew haletê wisa eger afret hesas bît meîde wan gelek meîde wan hesas e ew dişên newî bo bedil kîn. Pitiriş 25 heta 30 newet yanî asin heye. Bêjin la saydeliyate heye. Em dişên bo bigorîn be corê wezî belê bê îlac nemînê çêtir e. Wekî me got afretî dugiyan tiviya berdewam ser asin û vîtamîn bîtin. Zor can. Dê newî bo bedil kin belê nerawestînê çêtir e. Aspirîn deşê birawestîn heta bizanî çi egerekî muşkilekî li meîde wê heye an nîne. Zor can. Em dê me rojînê behs kir, em dê behsê şîlanekê bîştin ev e ne heyve ez a dugiyan û belku çê wisa jî nemaye, bîştin pêt min gelek waram tîne. Eger çi ne û bîşt ez her nesa xwe doktorayê bi xwe me jî. Wermandinî pey li gel hemlê de yanî heke hemî serûçaviş nebêt li gelî ev e fisyolojî ye. Ji ber zextî giraniya yanî mal biçîk li gel biçîka li ser bêjîn demarêt yanî wê jî werî dit pêya. Ber hindê hereka xên li serê kem debîtin ev e fisyolojî ye. Heger li gel hindê zulal û zext nebîtin. Tiviya berdewam yanî du hefte carekî ew yanî binkey saxlemî nizîkî mala wan çî fişarî xwe digirîtin li gel weznê xwe çend zêde bûye fişar li gel ew li gel zulala çê dike. Sê giring in ev e muhîm in. Heger doktorî binke dîtî zulaliye peyda bû an fişarê dest pê ke zêde bûye di tehwîl kete îstişariya xeste nexweşxaneyê afretan bo ew çareser bête kirin. Gelek car jî pêdivî bû em wîla dewa bikên berî wextî. Yanî nehêlin hemî heyvane hê xilas bîtin. Wîla destê çî bereke wîla destê nabê çî sezeryen bîtin. Belê tiviya ya zulal bîtin ya zextî berdewam li gel fişar zextî berdewam bibîtin her heftê heta du heftê sehkete xweş binkey saxlemî. Diktore em bêjin sebaret werzişî. Erê hîn Rênmayên werzişî yan em bêjîn cedwelekê denê ku vê werzişê biketin, ho bikete, ho bikete yanî ku em bêjîn bo wê baştir bîtin û bo zarokê jî baştir bît. Em bi rastî em tişta yanî def me geleka zeîf e yanî eve lawaz e da tu bêj me te yanî. Yanî pisyar lawaz e ji ber wê em bi rastî taybetmendî hindî nîn yanî herekî pisporî xwe heye werzişî yanî tiviya me hebîtin li hemî ew binkê gelek werzîş te dîtiye gelek heye binke vekiriye tiviya ew bizanin hemî pispor bin bizanin çawa yanî bo afiretî dugiyan çawa bîtin ez gelek car bêjim wan yanî pisyar kin bêjin ez dugiyan im çi newet yanî bo min werziş baş e. Ez ez gelek wan bêjim wan hereke bikin yanî bo me piyase baş e bo efretî dugiyan. Gelek li vêrê kem piyase nakin bi rastî. Yanî gelek bînî giraniya li def wan a hey. Cewê me jî bi rastî û cê û rêye niye hindi bo piyase. Ewe arîşa duwê ye. Çi ne binke bes ewey dugiyan du naçine binke bi rastî. Gelek ji wan hendî telîmat e bo we bêjîn temarînî tenefus û hendî heqatî hewziya hey û birêve çûn gelek cara em bêjin an birê bêjin çi nekî yek saet bes birêve biçî heta nîv saete rojane gelek e law bi taybetî yanî spêdê an bi şevê ji ber wê tu zanî cewê me jî germî heye Germ e ber ku e. Bo hendî bes nesîhetê li wan dikin piyase geleka zarûrî ye bo wan e. Gelek ji wan ji gazinde dikin yanî meşakilî estîkyan heye ji ber hindê min behsî kalsiyomê kird û vîtamînî û şîr vexwarin wextî Dugiyanî de geleka giring e. Hindik ji wan keme ser kalsiyom belê her yani teşcî'ê wa dikim bêjim her berdewam hereke hebîtin piyase hebîtin. Eger naşte binkeş zurufî te musaid niye li mal neşê biçît her yani bêjim be kemî nîv saet heta saetekî tu piyase bikî. Bêjim çi dixwe be be pê. Te biçe dukana be pê xwe here û bizivire. Mihawele bike jî temarînî îstînşaqa yani bişewa bideyt. Û bo heyva nehê pitir teşcî'ê wan kên ser rênîştinê erdî. Ser bêjîn yanî çar em nas bêjîn yanî bêjîn du mişqî wekî kurd niye rîn li erdî de ji ber bo hewzî afret vedbîtin. Gelek me dewre ser hindî dît bêjîn taybetmend Misrî hatin ji İskenderiyê bo yanî biçîkbûn bê jan gelek dewrî xwe dibînît ino afret îstîmalî tuwaletî şerqî biket rîniştin ser erdî û temarînî hewzîya bîşa wan deyn ev nefsî temrîna bo we bîşan deyn bo piştî Yanî wîlade ji dibin her bo hewz da bizikire ser cihê xwe. Fe hindek heye em li klînîka bîşan wan dîn bes pêdivî ye eno cihekî taybet hebît bo hindê yanî bi wan nîşan de. Tu zanî komelgeyê wisa hebîtin wekî helqa hebîtin nûke ew ew grûba wekî hatine vê rê def me bo Kurdistan gotin em beşek li nexweşxane me danaye bo hindê. Eno me pispor înaye û nîşa wa deyn çawa temrîna çêken û dibê cihê û rêyê hebîtin û hindî Fe em nûke dairê siha bo me danaye nû em hendêk ew diye dewre bikeyn bo sisteritma ew diye heta hemî beşdarî bikin li vî bernameyê çawa afret werziş biket. Çawa afret werziş bike bo wî bo biçîkbûn jî xweştir debîtin û selahiyetê debî û êşanê wî jî kemtir debîtin. Belê zor. Doktora ev me behsê em bêjîn gelek teqrîben hemî amojgarî bûn û em bêjîn rênma bûn bo jina dugiyan. Ji bilî em bêjîn werzişî û yên dijî. Jinik çend pêgîriyê pê dikin? Wextê hîn va tişta xirreka bû dibêjin çil klînîkê bît, çil nexweşxanê bît, çil senterî bît, her cihekê dî bît. Çend pêgîriyê dikin dema hîn bînin rojek du an heyvek du ser çûnî an em bêjin bo roja wîladê. Hîn bînin ku fiilen eva pêgîrî pêkiriye yan tenê axiftin bû ew guhê xwe da ê ê bila bila piştî hingî emel li ser nebît. Neşên bêjin me te 15 li sedî pêgîrî pê dikin. 15 li sedî. Yanî pêgîrî a bi rastî ber ewê dizanî muşkîle me çi ye? Bi xwe em vêrê werziş geleka girîngî me nedaye be werziş bi hemû man yanî sistemî jiyan man û şûl man ew ji derve gelek yanî ehemiyeta den yanî nûke bi rastî be Duhok be taybetî yanî tu parkê me bibînî tu spêdê çi kes nakete xar tê de eger tu biçî te kete xar jî tê de bêjin ev tiştekî nê tebîî ye ne normal nîye ev şexs bişt kete xar li wêrê yanî tu bibînî nûke dest pê kirî yanî li Silêmanî û li Hewlêr parkî spêdêya Gelek ciwan e dibînî xelkî spêdê berî biçine dewama xwe saetekî du saet e dikene xar li wêrê. Def me li dûkê ev hêşta dest pê nekirî ev tişt e. Civak hemî xir gelek pêgirî bi werziş nakin. Ev e tuya hemî wekî bête seqafetekî yanî umûmî. Xelk girîngiya bidete werzişî da bîte yanî beşekî li roj yanî danin li hefteyekî rojekî dua tiviya biçin. Rojane hendî saete derkevin. Ev tişt e li def me kêm e. Ev e ne bes afret bi tenê bo hemiya. Zor. Ji ber dît bînî tu weznê xelkî zêde dibîtin û û yanî arîşe û nexweşiya pitir e bi wan a çê dibîtin. Doktora me behsê weznî kir hate bîra min em bêjîn kêşa zêde ya jinê dê kartêkirinê li em bêjîn zarokî diketin. Bêguman tesîrî heye. Bi taybetî bo wilade. Yek ji meşakilit wî yanî meşakilit me bo wilade bo yanî biçîkbûn weznî afret e. Hendî afret weznî wî zêde bîtin Pitir muaraza bo emeliyata qeyserî. Pitir muaraza bo teessurî yanî zehmetbûna biçîk. Û gelek ji bo wan e meşakile li bencî bo çê bîtin hege bencî jî wergirin bo emeliyatî qeyserî. Nefsî wextî jî afretî bi wezin bît pitir muaraza bo nexweşî şekirî hemlê yanî bêjin suker el hemle yanî şekirî bes wextî hemlê de çê bît bo wan e û fişarî jî pitir li gel wan a çê bîtin. Û muşkilekî dî jî heye gelek bi rastî xelk tê negihiştine mesela texefuratî nav singî yanî gelek car xên cemisî til sît afret û li dilî de. Pitir boy wa weznê wan zêde ye muerraz in. Bi taybetî afretî cihêl weznî pitir e dibîte zext tesemumê heml bi wan e pitir e çêbîtin. Ev jî dibîte eger gelek arîşe û meşakil tibbî ye bo. Ji ber hindî bêjim meşakilî zêdeweznî bêguman bêguman deşên bêjime te sê qat zêdetir e bo afretî weznî wî zêde bîtin. Belê doktora em dê vê peywendiyê wergirîn. Wefat gel me. Wefa dem baş fermo. Tanî bira başî. Ser çavên min wefa kerem ke. Ez kerem dana doktorayê dikem. Zor spas fermo. Fermo bes biçek dengê xwe bilind ke wefa. Dirust e. Tanî doktora başî. Zor spas memnûn bît. Fermo wefa. Dişim pişarekî dikem. Belê kerem ke kerem ke. Doktora ez çima doktora ve çend ez çima doktora teqawilê min çêken. Behsa çend dijnem cewab halî. Ê belê. Çingî çend rojek pê çin ez çima qehwe kurdî. Dijtem tu nab halî. Ez çim behsa xînê kem dijtem cewab halî. Çawa zaniye bi hemle be fehsî Yani fehsê bû te diket doktor? Fehsî xên. Wefa. Ez fehsê xînê dijtem tu cewab halî. Ez çima behsa dest min vêke dijtem tu nab halî. Belê. Doktora Fehsa xwînî biştê tu dugiyanî. Fehsa destnivêjê bişî tu dugiyanî. Fehsî xwînî deqîqtir e manê. Fehsî xwînî deqîqtir e. Û piştî hingî yanî çi lê hatiye derket fi'len wisa yan? Min gelek zêde dor fehsa tu kirin piştî hingî ez piştî ra doktorayê kirim û gotî biçî fehsê min xwe derkevin. Dizem cewab hewle piştî hingî ez nab halim. Zor spas bû te wefa. Min kîşke gotî kîşkeke ji bendê gotî şivan ve hemle. Belê zor zor spas bo te Wefa. Em dê Şirînê wergirîn bila dîmayek peywendî bî çinku wextê me gelekê çi. Belê. Fermo Şirîn. Belê êvarî baş çawan in baş in? Baştir ser çavên min fermo. Pisyareka ji doktorayê hey. Doktora heger ez nêzîkî adê dibim teqrîben isbu'ekê sîngê min her du diwerimin wekî girêka bi ca xwe sîngê min ê rastê diwerimîtin û wextê ez dikevime adê her du pêt min gelek diêşin. Pêt min zêde zêde diêşin û nizanim ez xwe jî xeyatiyê dikim nizanim di xeyatiyê bît yan jî êşek li min e ev e sê çar heyve we li min hatî. Belê. Zor zor spas bo te Şirîn. Ser çav. Belê diktore. Wefayê. Belê. Ew wekî dizanin hemle yanî nûke ez şirovekirinê hemlî bi taybetî di xênê de deqîqtir e ji deznivêjî. Kîfayet nîye bizanî bi hale. Tiviya em nûke tayter heye yanî tiviya jimareyek derdikevîtin. Bo min nimûne bêjte te 150 an sed e. Heta nebîte 1500 yanî hemlî fiilî dûgiyaniya xwe sabit nekiriye. Ber her bîdayeta wekî çê dibîtin hemlî dest pê dike dibîte 150 dibîte 300 dibîte 400 500 heta 1500. Heta bîte 1500 jinî xwe diyar dike bi sonara. Ev bêjî yanî heml kîmyawî ye yanî di nav kîmya bes di nav xênê de ye. Hêşta li waqe ne diyar e, li sonaran tu nabînît, tu pê nahesît, belê hêşta xwe sabit nekiriye biçîk, xwe yanî baş girê nedaye bi rehmê. Derdikevê til xênî de, belê hêşta nebûye 1500. Kîfayet nê bêjin te pozetîf e heye, negetîf e nîne. Pozetîf bibî ji bêjî heye tiviyê tayter hebît be jimare. Gelek care bo me wisa ev yanî ev fehsekî wisa biçîk dê dibêjit hene. Bêje madem heye tiviya bizanî çend e. Hege me dît 150 e, 300 e, 400 e bêjim Hey belê geleka kêm e, tiviya 48 saet heta 72 saet dubare bikirît fehsî. Tiviya bibîte debil yanî duba yanî a deha debilê dibîtin û her sê roj carekî yek fehsekî bo çê dikin heta bizanî gihişte 1500 şinî em bêjin hemlî xwe sabit kir. Kîfayet niye ew bizanin heye an niye. Ya bizanin bi quweta hemlî wan a. Ew bêjinê heml yanî ew îcazekî kîmyawî ye yanî bidayeta çê bit. Yanî hîsab nabêtin hemlekî çûye. Dirist e. Heta wekî te gotî ew jimare dirist nebîtin nabîte îzbata hebûna hemlî. Belê Şirîn behsê em bêjin hatina em bêjin heyvê bi zivrîne ve belê bêjtin gelek sîngê min têşîtin. Yekiş nûke hendek li cara gel heml ya gel adeyê bo wana çêt bîtin gel xêrrêziyê heyvane zik û piştêşan e çêtin. Hendek ji wana sîngî wan têjit ev jî normal e. Hege ew hemî cara sehkete sîngî xwe yani şeş heyv heta salê carekî afret nûke klînîkî yanî sehkirinê sîngî li misteşfa nexweşxaneya azadiya hey dibînin. Hege çi arîşe nebît sîngî Bes êşan bîtin, dihin pisyarê xwe dikin. Diviya fehsekî kamil a bo wana çêdikin eger çi girêk û çi arîşe û çi muşkile nebin. Sonarek jî bo wana çêdikin. Heger çi nebin, ev e ji ber yanî jan êşanî adey şehrî ye, hormonî ye. Îhtîqanekî hormonî ye, normal e, çi îşkalekî tê de nîne. Hebekî parasîtola basît a deyne wan. Belê berî hemî tişta tu viya tekîd kê. Yanî fehsekî kamil a bo çekê, bo binkefşî û li gel sîngî û her du raxa û piştî jî sonarek jî bo wan digirîn. Şiniya em bêjîn eve tiştekî normal e. Û êşana pê jî li gel adeyê şehrî jî ew normal e, çêdibîtin. Yanî ew yekî elamat yanî bêjên alamê yanî zigê êşan e û sîngê êşan e û pê êşan e û piştê êşan e. Ber hindê jî gelek hem tiviya musekina wergirin û gelek ji afiret musekin nawergirin. Wekî parasîtol tiştî besît yanî nawergirin tirsin wextî yanî xênrêzî hene bîtin. Bo wana pisyarê me dikin gelek car bêjin wergirin ev tişte normal e heyvana hebîtin. Dirist e. Doktora çawa dê em bêjin keş û hewayekê çawa bûyte çêkirin bo jina dugiyan nav malê bîtin yan em bêjîn dewamekê bîtin ça çi keş û hewa bû bête dirist kirin baş e. Tiviya wextî nivistinê tu wan baş bîtin. Yani nivistinekî baş yan hebît rojane. Yani 10 saet kem dî 10 saet pêdiviya. Du saet nîvran bin vin û 8 saet bişevê. Yani nivistinî baş hebîtin. Qelebalixî ji bo wan zor yani ba rastî em tercîhên dê nakin afiret li nav yani aileyê mizdehim bîtin. Tiviya cihekî hebîtin bo bo îstirahetî bo nivistin. Nivistin geleka girîng e bo dayikî û bo biçîkî. Gel hindî jî wekî me got yani hindî hereke û werziş hebîtin. Çavdêriya xwarinê xwe biket wekî me got. Bo kontrolî hemlê xwe jî ev gelek ev axaftinê me golê bûye. Ez baş bûm ji ber hindê nehatim. Her mantiqeyekî nû ke binkeyekî saxlemî heye. Çi nebît her bikêşin û fişarê bigirin û hendî vîtamîna bidenê bo wî bes e. Eger tiştekî bînê doktorê taybetmend li wê rê heye dût ew eger tiştek arîşeyekê muşkilekî bî tehwîl kete nexweşxane. Bo îyade îstişarê nexweşxane. Yanî seqafetî bêjîn çavdêriya hemlî kontrol. Ne şert e tu dermana bixwî belê her kontrolî xwe bike. Çawa wez'ê min, zextî min çawa ye, kêşe çend zêde bûme, kartekî ya heye besît bûme çêkirî bo afret hemî têda têda heye. Fehsekî xênî ya bo çêken ya destava bo çêdiken. Gel hindê jî dikêşin û fişariyan bo digirin. Hege muhtacî sonar bin sê car heta çar carê jî bo wan sonar fir dikin. Hindê binke heye tî sonar û ewê jî nebîtin dê bo we ew dîken nexweşxaneyê afretane bo we çêdikin. Me got werziş, xwarin, nivistin, rahetî nefsî jî geleka muhîm e. Yani nefsî jî yani bêjin gelek. Piçek xwe li matbexê jî dîr ket. Piçek xwe li matbexê jî dîr ket. Afret yani gelek wek bêjin zextekî nefsî li ser yan e. Ev tişte jî çêbûye ino soner çi ye û çi niye. Gelek cara divê em zanin kiç û kur ew jî muşkile ye hende cara bo wan çêdit. Yani êciz dikin eger kiç bîtin. Ev tişte me dîtiye yani civakê me de. Gelek cara ev tişte çêbûye. Zextî nefsî gelek kartêkirin heye ser hemlê de. Nûke yanî ilmî hedîs bêjit heta legel biçîkî biaxive wekî heml hebîtin. Yanî hemî eve giringî pê det. Yanî derûniya afiretî dûgiyan zor zor muhîm e. Derûniya geleke muhîm e. Bes bi rastî li def me ev tişte kem yanî îhtîmam pê din. Belê doktora wextê me hemî çû birader bêjin dîmahîk peyvheke doktorayê hebîtin çimku wext hîç nema. Em hez kên afiret dûgiyan heş xwe biket yanî. Yanî bila yanî îhtîmamekî bi xwe bidet. Bêjim te te heş kesekî nekî bes heş xwe bike yanî. Bo çi yanî tu heş xwe bikî di di biçîkekî saxlem û deykekî saxlem. Bi rastî civak bi afret e. Eger afret saxlem bê civak saxlem e. Tivî çavdêriyekî bo afret berî hemî tişta hebîtin. Afret û biçîk Giringtirîn tişt li civakê de bi rastî û li her li aîle jî hewa giringtirîn tişt afret e. Bila çavdêriyekî ciwan bo afret hebîtin. Zor zor spas bo te Doktora Şahne ku tu ev rûke mêvan bûyî gel me. Peyvê te hemî cihê xwe de bûn û hemî cihê hindê ne ku em bêjîn jina dugiyan kar li ser ketin û em bêjîn ev wextê teng jî ser milê te wana nemînin. Zor zor spas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Heqîqet te em mezin kirîn. Memnûn zor spas. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gihiştine dîmohîka xeleka evrûkeş bernamê heweye rojana êvara badînan ta em û hîn û êvareka dî jêr çavdayriya xwedayê mezin da bin hemî demên we xêr û xweşî û bi xwadira we.